Ji Til Temir heta bi Şêrawayê topxaneya Tirkiyeyê bê navber dişixule. Hema ku Serokkomarê Tirkiyeyê gefa êrîşeke nû li dij Rojavayê Kurdistanê xwar, artêşa Tirkiyeyê zorî da xwe û seranserê bereya şer da ber xezeba agirê xwe. Ji Til Temirê heta bi gundewarê Kobaniyê û ji bereya şer a Minbicê heta bi Şêrawa û Şehbayê topxane û dronên Tirkiyeyê nehedinîne. Li gor daxuyaniyeke Hêzên Sûriyeya Demokratîk, tenê roja îna borî artêşa Tirkiyeyê û komikên çekdar ên opozisyona Sûriyeyî bajarokê Zirganê dan ber 320 topan. HSDê eşkere kir ku Tirkiyeyê malên sivîl û saziyên xizmetguzariyê yên Zirganê topbaran kirine û jiyana 7000 sivîlên vî bajarokî xistiye jêr metirsiyê. Topbarana artêşa Tirkan ziyaneke mezin gihand mal û milkên welatiyan û perestgehên deverê. Ji nav van deverên ziyandîtî Dêra Marsawayê ya gundê Tiltawîlê ye ku ji ber wan êrîşan xopan bûye. Li hêla Şêrawa û Til Rifetê jî HSD'ê diyar kir ku artêşa Tirkan gund û zeviyên welatiyan dane ber 140 topan. Rewangeha Sûriyeyê ya Mafên Mirovan jî got ku hêzên Tirkiyeyê gundê Toxarê yê bakurê Minbicê daye ber top û mûşekan. Derheqê van êrîşên berfireh de gelek şîrovekar dibêjin ku Tirkiye bi gurkirina êrîşên xwe ve dixwaze tirsê berdê dilê sivîlan û herêmê di nava nearamiyê de biniqumîne. Balkêş e ku hemdemî van êrîşan, navgînên ragihandinê yên opozisyona Sûriyeyî ya girêdayî Tirkiyeyê, propagandaka dijminane ya berfireh li dij Rojavayê Kurdistanê gerandin. Li gor te, ev gef, êrîş û bangeşeya şer a li dij xelkê herêmê dê heta kengî bidome û aliyên garantor, nemaza Amerîka û Rûsya çima bêdeng in?